Ji heftename roj baş temaşevanên hêja îro bername hinek cuda ye. Normal hûzanin sê beş e. Nîv saetê destpêkê rojeve, nûçe ye, şîrove ye. Hêvê hefte wisa nakin. Mîvanekî me ezîz ji welat hatiye. Berê. Azad Bedran. Gelek spas, roj baş mamoste. Navê min û tê wekî heve. Erê rast e. Ez Azad tu Bedran. Te Bedran ji Kuanî? Mamoste navê min rastî ye. Allah Allah. Erê, dema ez çêbûme, bavê min zindanê de bû. Ê malbatê Azad danîne. Hevalê bavê min jî ê zindana jî Bedran danîne. Dayika min jî gotiye bila her du jî hebin. Navê min rastî ye, rastname ye yani. Ne navê hunermendîtî ye. Pir xweş e, kêfxweş bûm. Hem navê me yek e û îro mîvanê min e. Sağ ol mamoste, gelek spas. Ê min di 28 sal xebata min a saziyê de carê yekê me tu mîvanê min e. Berê. Mesela min xwesa bernameyê çandî çêkir, min Rojbaş Kurdistan çêkir û demê herhalde tu zarok bûyî. Rast erê. Ê te tu hinek wisa kurtejiyana tel berçavê min e wisa hevalê me nivîsîne. Tabii em te nas dikin. Ji neçemeya Stenbolê a Bakurê Kurdistanê tu gelek xebitî, te gelek komanda cih girtiye. Berê. Neçeme Yani- Amedê mamoste. İstanbul şaşe. Tu İstanbul'e qed neçî ne? Qet Lübnan ama sazî Amedê de mezun bû. Mesela koma zarokan hebû, koma Berê. kulîrkên me. Berê. Kîjan sal bû? Sala 2002 ez nodî sê meşxe. Evet. Nodî sê ez çêbûme. Pir genç, no Erê. pir nûye. Erê nûme yani. Sala 2002 û sê em Koreya zarokê ya Dicle Fıratê bûn. Koma kulîrkên me. Temaşevanên azîz qasî saetekên bevrane. Yani merex nekin. Azad Bedran ve merabe her tiştê ku hûn merex dikin em ê jê bipirsin. Em ê îro nas bikin, em ê îro şeffaf bikin, vê bikin her tiştê. Xebata wî, muzîka wî, çi hez dike, çi hez nake her tişt. Derhemer ve Davud e. Davud çi dibêje zanî? Divê klîp ne hazir e hinek baxfin, waq qezeşkin. Em jî baxin. Em jî dikarin zindî jî bêjin. Tamam. Em ê stranekî zindî bêjin heta klîba me amade be. Nana em vîya hamleyekî dikin ji bo em Davud rizgar bikin. Tamam. Ji bo xatirê Davud hadi. Tamam. Baran bari serxete bina axete jibim xete kırasemürne serxeba beje biçaralıyın hevalten baran bari serxete bina axete jibin xete kırasemürne serxeba beje biçaralıyın hevalten ezutu libahef legelek durihem ezin sevi tıkamışlo verdilen bu agır büşo ezin sevi tıkamışlo verdilen bu agır büşo Evçen sale ben dateme sinoran rake hem eske
Xebike bu kıçıbo azad yame Deskineke carek vere Ev çen sale ben dateme Sinoran rake Hemezke Xebike bu kıçıbo azad yame Deskineke carek vere Ezutu libaher legelek duri hef Ezin sevi tu kamışlo verdilin be agırışo Ezin sevi tu kamışlo verdilin be agırışo Gerek Bravo. spas mamusta. Sağ hoş. Ama gotini tuş te dahne ya. Çava mamusta. Ora dileme bağır bişo. Beli. Tu strane te tabi ev jiber şart hem te dane. Stranen canan zede siyasine zede beşin xuyun u agır u kel falan. Beli. Ev canan te aciz nake. Ne mamusta? Repertuara te da strane dirji yani nerji yani. Beli beguman ama ev stran taybetiya ve stran çiye işlere bejim mamusta. Şki hatiye. Hevaleki jin nüvisan diye. Berivan zinzal ez devrji slavin gelmiş jere dişinim. Nisebiniye braslice demam avli min ve helbesti dit tediya Türkiye de bejin tüylerim diken diken oldu. Kurdiş de bejin muyemi ravu yani. Hadi. Pırrusa bandor ekili sermin çekir. İca muhas ez müzik eki çekimini ser. Me müzik çekir ev klam derket min avet YouTube'e. Ez bavarım 2019 bu. Roja ku me belav kir rojava şer usa piçeki tuj bu. Min avet Twitter'e hevaleki nüvisant. Go ez naha şervan le kamışlo. U beremin da jini sevini heye. Go ez şer dikim ez vestvanik gudardık. Hadi. Çen ro derbas bu gelek hat acabandın. Ez çum davataki jibo dansı bu kuzava got ez vekilamid hazım. Roja ki çu ez çum dayka kire runuştum. Go ev srani ta ez nisevin tıkamıştı pır ez bandor dibim. U min ve roji şunda min naskir ku hinek stran hene tu çi bigri te de heye. Ez van kalama hazdikim. Mek vek minak aile guli. Yani kesin evindarcı dikaretçiteki şu xarab rahile. Kesin şervancı, kesin valatparezci. Yani herkes tişteki xoda divine. Hitabı her 5. vakit ki. Dike. Ez van kalama hazdikim. Yani ne gotinin sloganik ama gotinin usa kur. Herkes dikaret tişteki derxe. Bi taybetî ev meseleya perçebûna Kurdistanê beşekî aliyê din maye beşekî viyalî Belê. heskirina wan, evîna wan, Belê. yekirina Kurdan pir bala însanan Belê. dişîne. Yani xuyaya demekî kin de pir hatiye heskirin û belav biye. Beli. Evaya pir baş e. Na ez dixwazim hinek basa jiyana te bikim. Belê, mamoste. Tu ji Sêwêrekî, Belê. malbata te ji Rihayê. Beli. Te li Amedê xwendiye ne? Beli, eri. Ha. Ez Amedeci mezun bu me. Navenda çanda Fıratê te dest bi perwerdeyiya sazê kiriye. Ama pir gence nodu sisiya de hatiye dünyayê azad bedran. Me gotu bu tevê koma zaroka koma kulîlkê me bi wê dest pê kiriye. Paşê jî nava koma Nûjiyan de ciyê girtiye. Koma Nûjiyan çend salan devam kir? Mamusta Komanujiyan gelek sal derbas kir yani 5, 6, 7 sal Tabii edip de bu bir embun juan. Taybetmendiya koma kuril keme çi bu mamusta. Dema Dicle Fırat saziya Dicle Fırat 2002 ve bu 2003 dest bir kar kirin. Em jî tam ve vakti de hatibun Amedê. Em li Tarsusê bûn. Wek koçber em çûbûn. Em dîs vegeriyan welat. Salek ku em vegeriyan Dicle Fırat vebû. Îja eleqeyê min jî müzik hebû. Bavê min xebatên partiyê de bû. Got saziyekî wisa vebûye em te bişînin. Min got erê ez dixwazim herim. Tola yekem em bûn. Em nêzîkî 30 zarok bûn.
me bi hevra dest pê kir û ez beriya Dicle Fıratê gotinekî kurmancî nizanibûm yani gotinek. Allah Allah. Yani dema ez Tarsusê hatim Amedê min nikarî bu gota tu çawayî tu başî ez min fêm nedikir yani. Ez hatim saziyê ez dûra ziman hînbûm peşî. Müzik hînbûm. Çend salî tu çû Tersus? Du salî ez çûm. 10 salî em vegeriyam. Dema ez çûm saziya Dicle Fıratê müzik, nota, solfej, em wan tişta em hînbûn. Ew 30 zarok mezin bû. Kuma kullikî me ji Koreya zarok da mexebat kir. Îja em mezin bûn 10 kes mat. 10 kes mat saziyê de. Taybetî ji hevala jin bûn. 7 jin bûn, 3 em kur bûn. Îja em mezin bûn, em bûn ciwan me kuman û jiyan ava kir. Em derketin gelek konsera jî Newroza Amedê em derketin gelek festîvala da em me cî girt. Piştî ev hevalên me xwastin bibin mamosteyê muzîkê çûn konservatwar xwandin û dev jê saziyê berdan. Ez tenê mam. Hemî çûn. Ez tenê mam saziyê de. Min jî carekî min xwast ez ê bibim mamosteyê muzîkê. Min hewl jî da ya min piştre min got ez ê kravat ez ê herim ders bidim û wek devletê de ez bişixulim. Yani ne tarza mı bu? Ne ku ez tişekî politik dibêjim. Ne tarza mı bu? Yani mamostetî tamam min mamostetî jî kir yani min dersa zaroka jî dida. Ama ne gor dilê min bû. Yani min tim dixwaz ez ser sahnê kilama bêjim. Tim dilê min de ew hebû. Ez li saziyê min tenê dest pê solo xebatên xwe solo kir. 2012 mamoste Diyarra min duetek çekir. Dema min mamoste Diyarra me duet Diyar dersim çekir. Belê. Me duet çekir ez 19 salî bûm ez diçûm mektebê yani. Ew dilê min de ew heskirin dît. Heskirina muzîkê. Xwast bi min re alîkar bibe û rêya min vebe bi min re duet kir. Gelek kedawî jî heye li ser min ez gelek spasdar im jê re û mamoste Farkîn û Bulend Turan jî awna jî piçekê hewldan tiştên ku ew zanîn hînê me kirin. Ser sahnê tu çawa bisekinî, tu çawa biaxivî. Pêşîl te vekirin. Pêşî me vekirin. Ja 2016 jî min albûma yekem çekir. Albûma 2016 ya bi navê Rêwiyên Şad hîn bandora hinek hunermend hebûn. Tedît müzik bi taklîtê dest pê dike. Yani min taklîta hozan Serhat nekiriba min nikarîbû temburê de awqas pêşte her biçûya. Yani min taklîta hozan Serhat kirdi temburê de. Min kilamê de mamoste Diyar min taklît dikir. Axaftinê de min mamoste Farkîn taklît dikir. Min wan Hatta ku hêdî kesiyet xwe bibînim û îja 2019 jî muxedît bi strana zindan jiyana min ê muzîkê bi rastî ew de min dest pê kir. Min tarza xwe dît. û ez çûm dersên taybet min dît. Mamosteyekî me muzîkê hebû. Min digot mamoste ez çawa vê tiştê rizgar bibim. Yani ew taklît dengên taklît ez çawa rizgar bibim. Digot Azat tenê kilamên nû bêje û tenê stranên gelerî bêje. Wekî din kilam gudar neke. Tu hunermend gudar neke. Salek 2 sala. Min gudar nekir. Tenê min kilamên nû ya xwe besteyên nû heta niha nehatiye gotin. Min wan kilama got ez ser xebitîm ez min xwe dît yani. Tu wekî gencekî li Tersusê li Çukurovayê mezin bûyî Belê. û axaftina te jiyana te bi Tirkiye. Tu çawa adaptê Kurdî bûyî? Çawa hezkirina muzîka Kurdî kete dilê te? Yan ji xwe merûv her çend Tirkî bizanibe jî jiyana te ruhiyeta te Kurdî bû gelo. Ew çawa şina Mamoste ev bû mala me li Tarsusê ez zarokê me yani tu ketî bin tesîra muzîka Kurdî wextê tu zarok ez çawa ketim ji te re bêjim ez zarokê me tevî me. Allah Allah. Yani çawa zarokê me tevî me li mala me da tim me tevî hebû. Ez dema serê sivê ez radibûm zimzim yelî dest pê dikir. Zimzim yelî zimzim yelî çelçiyo ew wisa bandor dikşan ey rakîb dest pê dikir pêşî ez bawerim wisa tevîra min. Piştî zimzim hebû. Piştî hunermendên me hêdiyê dî Ozan Serhat derdiket, Diyar derdiket, Koma Berxwedan derdiket. Min wan temaşe dikir. Ev kilamana. Wisa mala me de jî tim ev televizyon hebû ya. Televizyonên dî mala me de ve nedibû. Yani Show TV nizanim edin. Tenê Met TV hebû. Yani me çavî xwe ve dikir Met TV, endirazan Met TV. İja li wirda jî hunermendên Kurd derdiket. Wisa bandor li ser min çê dikir hêdiyê dî û bavê min jî kasetçî bû. Yani bavê min kaset li firot li Kurdistanê. Piştî wî ya jî ew çand hebû bame. 2022 em vegeriyan Amedê me mala xwe bar kir em hatin cara awilî ez
hatım Ahmet'e radyoya da strana diyar vay dünyayı dertket. Tövbe bekti nizamçı. Em jivi gavi tam koçberiye ve geryane velat em kes nasnakin tamam Kürdistan'a meye velatı meye ama em kes nasnakin. Lamedim me kes nasnet kir yani. İja ev stran ket dibiramın mugo ez projek bibin vek ev stranmış. من اورج دکت یعنی زارok bu. O pişti viajı ev sazi ve bu reyame ve bu eşum o malbat amıcı per ser mesakinin yani malbata ki ez dev bavi xo per razı bum yani min çi digot avana piştimi bun yani. Mesela minak ki bejim tedit sınava üniversite henene per mühim hej bozarok ki yani. Elbet. Evi avkas sal dişe mektebi Roja kaçet ki. çedike dev bav berpisyare roja ku ez biketama sınavı ez çum mugot dayı babu ez naxwazim bixwînim ya ez xwazim müzik bikim yani ez xwazim derkevim klama bêjim gotin tamam ka problem tune tim piştamı bûn yani tim wek dew bavên din nedigotin neke bandor li ser min çê nekirin yani hinek hunermend hene wisa ez dibîzim dibêjin bavê me destur nedidan digotin şerme aybe neke gelek van bu yara meditiye yani mebistiye le dev bavim ne usavu tüm piştame bu yani. Pranî dew bav dixwazin zarokê wan dirêyên akademîk de perwerde bibînin bibin doktor, avukat, bibin xwedî pîşên din. Azad Bedran me feq kir ku yek ji wan kesan e ku bi xêra Med TV bi xêra çapemeniya Kurd bi lez û bez ji asîmîlasyonê vegeriye ye. Ketiye bin tesîra Kurdiyetî. Ev jî nîşanê me dide ku di saziyê me de veya mühim e. Ji ber ku veya nîqaşê nava me ye. Yani bi wesilêya te ez dixwazim ya bêjim. Di ragihandina me de, di televizyonê me de pir mühim e ku bernameyên zarokan hebin. Bernameyên ji bo ciwanan hebin. Her tişt ne siyaset e. Siyaseta esasî ew e ku merû bikar bi xîtabê zaroka bike ku rihiyeta wan biguherîne. Çawa ku rihiyeta wan biguherîne çünkü bi hezaran zarokên me hatta bi milyonan li ser devê kendalekî ne. Jê ra dibêjin asîmîlasyon, dikarin xirab bibin, dikarin ji hebûna xwe dûr bikevin. Eger bernameyê zarokan nebin, ev zarokê me wenda dibin. Ji wî dibêjim ez Azad Bedran yek ji wan kesan e ku karibiye ji asîmîlasyonê vegere bi xêra Med TV. Ev jî serbilindayiya me ye, saziya me ye û Stêrk TV jî kevne şopiya wan televizyonan e û em pê serbilindin. Şabûm bihîst tiştekî wisa. Ez her derece dibêjim ma Mustafa. Ama îro kêm e. İro kêm e. Saziyê me de bernameyên zarokan kêm e. Mixabin. Bernameyê zaroka jî kêm e û mamosteyên bizana jî kêm e. Dema me de mamosteyên zana pir hebûn. Yani ev jî çawa bêjim yani Diyar Amedê saziyek tenê hebû, Dicle Fırat bû. Wekî din saziyê çandê tune bû. Hemû mamosteyên baş li wir bû. Em piçek bi şans bûn yani. Aliyê muzîkê de dibêjim. Rastê dewrekî xweş hatî. Erê. Ama niha em ê biçin mamosteyê me belav bûne. Dicle Fırat bûye Cigerxwîn, Aram Tigran, Mamûzik, em mezin bûne. Hêza me mezin bû. Saziyên me mezin bûn. Ama piçekî ew hêz ket. Rastî bêjim yani hêz piçekî ketiye ji ber ku me hêza xwe belav kiriye. Îja hewceye em nifşên nû rêya wan vekin û pêşiya wan vekin û karên xwebatên xwe piçekî bil plan û program bikin ku em nifşên nû jî rêya hunerê de bikar bînin yani. Elbet. Em hinekî bahsa tê bikin performansa tê ya sahnê min wî rojê nava cemaetekî hevala da bahsa tê bû gotin performansa sahnê ya Azad Bedran xurt e. Azad performansa te ya ser sahnê ji ku dirê tê? Yani şano, tiyatro yan te gotiye ev karê min e hayatî ye heta da wî emrê xwe ez vî karê dikim madem wisa ye ez ê heqê vî karê bidim. Mamste ev ji ku tê ez cê xwe de nikarim bisekinim. Ez kesekî hevjina min canem bi hev re şer dikin. Divê tu cê Şkinge ve hevjina te heye? Salekî çê nebûye hîna. Belkî heyranê te aciz nabin? Na, heta niha problem tune. Carna em şer dikin ji ber çi ez cê xwe de nikarim bisekinim. Pekî heyranê te zêde ne?
نزانم نه حقیقتا تو ته حس کن وقتی چی در مراد چی کنسرت چی دعوتا بله. یا انسان تیم پیشیته فوتوگراف بتره بله، بله، بچینن او سال نودی او دیمن حیرانی پرزیده هبون ام فیر ببون یعنی هیجی هی او هي شبركو جبو هنرمند بله بله هي شو yani tamam emzanın yani Azat Bedran yakışıklıya و sırfı و karizmavi he hayrani mutlaka çed be بله هي ama he yani يعني تشتكوا سر بياد هلاجي اف حسكرين از باورم يعني او حسكرين ملات جواك نبا از بخار نتشتكم يعني ليه تشتكوا هري زيادة من سر بياد هلاجية كيشكي انجي خورتكي بيسالجي من قداردك kesin 8 salıcı و 10 salıcı او خيال من موزيك ده او خيال من bu yani min rojek digot ya min az krami nusa çekim afrandın nusa çekim 10 zarok ki 10 salıcı min gudar bike keseki not salıcı min gudar bike dayı ki kitap kuri xad bine eri az Tecmale az dibine. geçtim ve maksadım rada xwa yani az Türkiye paşım diviyalide جبر وکی پروبلم تونه او بحث پرفورمانس تکیر heri مگویا از جی خدا نکارم بسکنم از کسی کی وسا زنیمه یعنی جی خدا نکارم 10 دقیقه زرون معجز دبم لور عجز نبم صحبت ما خوشه ama normal diyana خدا از تم تشتاد فکرم تم کسی کی انرژی کم yani ev tişt di sahne da işçiydi be و az rahatım هناك ام بشكي نقول يا ام جواكي نفشكي ام بشانسن نف مامستين ما بري وك من بشانس بون يعني اونا تشكرن كردان مالوان اوا kesin koma berxodan kesin şahya strana mamustên me neçeme avana mamustê mene taca serê mene avana rê ji me re vekirin lê avana piçekî kesin şoreşger bûn yani avana dema ser sahne kilamı bigotana ne diçûn ne dihatin cî xwe da stran digotin ev çandekî dihatin lê em piçekî bi şansın ji me re digotin hûn azad bibin yani hunermen ser sahne çiye azade yani dikare çi dilê wî bê bike ama mamustên me wisa ne dikirin mamustên me tedik bir şey giranî hebûn yani avana ew çandekî cuda ava kiribûn lê em piçekî bi şans bûn ji me re digotin hûn azadin wisa bisekinin wisa bikin cê xwe da wisa sana nebêjin piçekî herin werin dans carna dans bikin bel dibek hûn dünyayê jî vebûne hûn çavê wel ser hunermendê xelkiyê jî belê ji İngiltere Amerika hunermendên cîhanê çawa tev digerin çawa mezin dibin berfireh dibin belkî ew jî xwe re weke numune nabin belê ez digirim jî wîja dema derdkevin ser sahne ez carna hevalên xwe yê muzîkjiyan re daxivin em dilêzin sohbet dikin yani sohbetên wisa ji rêzê na muzîkê ez bêjim mînak bêjim Kemal wisa lêxe wisa bike ew ji dil lê dixe mesela niha me hevalên me ê ku bi min re lê dixin li welat hemî hevalê min zaroktiyê ne em bi hev re mezin bûne ama niha arbane lê dixe perküsyon lê dixe gîtar lê dixe yek tembûr lê dixe em hevalê hevin û em samîmî ne jî ji em derkevin ser sahnê performansekî baş derdkeve ez vê tiştê jî çavê xelkê da divînim yani carna radibin ser piya çepka lê dixin hevaltiya me bava da çawa ye mesela kes nabêje ya em bi hev re mezin bûn me bi hev re xwar ve xwar çima Azad Bedran li ser sahnê wisa bi nav û deng bû di kariyera xwe de ew xwasa bi nav û deng bû û em pêş neketin wisa hinek çavnebariyek çi nabe na ji ber ku çima tu zanî mamoste herkes karê xwe da pir başin ev ekîba me xweska min te bida naskirin mesela Kemal Pîreye hevalekî me perküsyon lê dixe di Amedê an jî wê demên dawî de navê wî belav dibe pir baş lê dixe bi xwe navê wî heye yani gelek hunermend re jî lê dixe Xejêra lê dixe nizanim kêra Süleyman heye kanûn lê dixe pir baş e pir serkeftiye yani herkes karê xwe da dema baş be kes nakeve wan nîqaşa û ewana dixwazin karekî ji bo muzîka Kurdî em vê tiştê dikin ne ji bo berjewendiyê xwe ji ber ku herkes dizane di konserê de em pere qezenç nakin tu hunermend pere qezenç nake yan jî aliyê pere de em konser û pere nabe derdê we ne ew ne derdê min ne ew e ji xwe davet derdkevin daweta lûr em aliyê debar aborî de em debar xwe dikin davet me re tamam ama konser
em Bu hizmeti. em dibin lur em dibin hunermend. Anji em lur dibin müzikjen. Anji em lur dibin strambeş. Yani jber ve ki aliyevi pozitif pırın. Em jî berxwe didin hem davet û hem konser pir zor e. Yani kesên ku davetê da were bêpere te gudar bike dema konserek çêkî bi bilêt ew neyê yani normalde ew neyê. Şwîna dawetan azêde îtibara hunera mirovan kêm nake. Namamoste. Yani çawa bêjim ji te re davet Ez ji hevalê me hunermend dibîsim canan dibêje ez naçim dawetan ji ber ku dibe ku aliyê min ê hunermendî hinekî kêm Bere, bere, bike. Yani tirsa wî fikara wî. ez zanim me gelek salavan nîqaşa kiriye mamoste. Ama çawa tu dibêjî tiştekî rûmet e yani tu pê îdara xwe dikî yani mecbûr. Bere bere û adin jî ez hez dikim. Yani ez vê tiştê bêjim yani çi hez dikim daweta Kurda hez dikim. Çima daweta Kurda hez dikim? Tiştekî Dema ez 10 salî bûm davet çêdibû ez diçûm awsa ozan Muzaffer ditsek lê dineriya. Çawa kilama dibêje. Ew çawa lê dixe. Bismillî çeto çawa lê dixe. Ez wisa lê dinerim. 10 saliya xwe de me ev tiştê kiriye. İja dema me da dema davet çêdibûn dema hevalên me partî dihatin wisa diketin hindir. İja kilamên politik digotin yaw muyê me radibû. Yani ew stranî şoreşgerî digotin me digo xey yani li wir teqînek çêdibe. Ew qas bandora wî li ser me çêdibû. Niha jî ez derdikevim daveta me xelkê me kurmanje ne daveta Tirkiye ne daveta Arabiya Kîjan herêmên Kurdistanê zêde bang tedkej bu daveta? Taybetmendiya min çi ye mamoste ez derdikevim hemî daveta. Ez hemî repertuarên Herêma Kurdistanê dizanim. İja ez carna diçim aliyê Kazakistanê Kurdên me Kazakistanê li Sovyetê Rusya tem Almanya jî li Wanê jî Amedê jî Konya jî ew kesên me li Anatolya navîn. Tarza min ev e ez hemî repertuara Herêma Kurdistanê dizanim mixwehîn kiriye. Ama ez pir dixwazim mesela Azad Bedran di dawetekî de bixwasî nîv saet sırf performansekî hunerî nîşan bide. Tamam. Carna em dikin. Rêvebirina dawetê tiştekî dine. Dawetê bi rêve bibî dilê genca şakî falan. Ama carna tê serê te tu bêjî tamam. Mîvan no. Sakîn bin cî xwe de bisekinin 20 deqê xwe kesekî dengê xwe neke em sırf huner performansekî deng dixwazim nîşanê vedin. Tiştê wisa tê serê. Gelek caratê. Gelek caratê. Ji ber ku çima Dawetê me de pir kêm e û adet tune ye. Na li ba me heye. Li ba me pir e ji ber dema xwarinê de taybetî jî herkes rû dine. Xwediyê dawetê tê dibêje ya ev kilamê tê nû ew çend xebatên tê nû ez konser çê dikim ya. Bi hev girê dahî ez niha dimeşînim. İja ew li YouTubeê lê dinere ya azad derdikeve konsera jî ew tê daweta me jî bila daweta me de kilamên silov jî bêje. Carna ew xastin çêdibe. İja ez çawa dikim Merv adetekî wisa bi cih bike ez wî zanebûn dibêjim. Min pir berxweda lê çêbû. Niha çêbû. Yani vê rojê ez peyama dixwînim ya li ser dijital medya gelek kes nivîsandiye. Çi xweş hem derdikeve daweta hem derdikeve konsera. Konser jî amade dike. Ev tiştekî zor e lê em piçekî me berxweda me kir yani. Li Ewropayê konserê te hene? Hene mamoste meha daha em amedekariya wî niha dikin. Art Medya ew organizasyon bike. Em 5 ciya me biryarda ku em meha daha li Basel, li Köln'ê, Paris'ê, Hanover û Berlin'ê em çekin. Ev konserê taybetin. Taybet erê. Tenê ji bo Tenê ez erê. Niha em amedekariya wî em dikin. Meha daha û yazda em çekin. Hunermend dedin tu nagirî kileka xwe. Na, tenê ezim wek mêvan ez gazî wan bikim ji bo gudarkirinê davet bikim. Ama wekî din em vê dîmenê em dixwazin Ewropa jî em çekin. Tamam. Navberê de me behsa hinekî jiyana te ya malbatî kir dixwazim vî aliyê te jî em hinekî ji heyranê te re ji temaşevanê me re vekin. Ma tu qasî çi konsera çi şahiyan digerî fersenda te çêdibe tu li malê bisekînî. Na. Hevala te aciz nabe. Xwedê pirsekî pir. Hevala te poşman nebiye ne gotiye çi camîre min girtiye. Erê xwedê carna dibêje dema ez zewî mamoste piştî sê roja ez çûm programekî. Piştî sê roja yani carna em nîqaş hev dikin ama ez dixwazim mesela vê tiştê bêjim piranî ez hevala xwe dervê karê xwe de nahêlim yani dibêjim bila têda be.
Carna em behevrat için programı ev alikariye medike fikri xwe jimera dibêje. Tu dibî madem ez nelmalım qere ew merave. Ev jî dixe bi teşxî ev jî parêzer e lê rast e carnekê ez diçim nekî nikarim herim malê ev rastî jî pir zor e herkes kabul nake ez divir jêra spas dikim ku me kabul dike di vî awayî rastî jî zor e yani karê me karekî pir zor e ez niha ditirsim zarokekî çêkim ji ber vê tiştê yani naxwazim zarokekî ez çêkim û bêbav bijî yani çawa bêbav bavê te heye ama tu neye her rojîkî ye Şertên xebatê destûr nade. erê naxwazim ev tiştê xirabiyê ji bo vê zarokê çêkim. Di zewacê de Azad ne zehmet e mesela hevala te eger heyrana te be û paşê jî nêz ve te nastiket keve nava jiyana te ya taybet Belê. ew hezkirina wî kêm nabe çawa çê dibe ya tu natirsî ku yani heyranî û evînî çawa ji hev cuda dibe? Min fêm kir xwe natirsim mamoste çima natirsim carna navê hevala min nûdem e carna ji mir dibêje yani ez Biburem kem nava mesele taybet karî ve nekî yani karî bijî ez bersiv ez azadim mamoste ka problem tune navê te carna dibêje yani dibêje ez rast ez heyranî Azad Bedran bûm lê ez evîndarê azadim ez azad nas dikim Azad Bedran herkes Azad Bedran nas dike rojeke çün konserekî li Amedê em vê gavê me hîn nezewicî bûn hinek keç hatin fotoğraf kişandin İja hevalekî müzikjiyan ji nûdem re dibêje ya Tirkî dibêje tu kıskanmıyor musun? Ev jî tam dibêje ez tam bêjim na sê hep keç jêra dibêjin o sadece senin sevgilin değil hepimizin sevgilisi. Ev jî dibêje ez wisa matmayî mam. Vê rojê ama hat malê ji mir piştîviya em rûniştin ji mir vê tiştê got. Yani Azad Bedran rast e ew hunermendeke Kurd e Azad Bedran herkes dikare hez bike, dikare hez neke, dikare çêra bavêje, dikare rexne bike ama Azad û nûdem hevalê hevin, an jî hev jînê hevin. Yani Azad Bedran kesekê din, Azad kesekê din. Nava malbatê de tu xizmetê dikî firaq dişoyê xwarin Erê çê dikim dikî mamost erê. Ber jiyan hevpar e yani. hevpar ji ber kuçuma û ez nizanî bûm jî. Min çavê xwe vekir ez malbatê de bûm dema ez zewicîm jî ez malbatê re bûm yani. Ama hevjîna min ne wisa bû 4 sal üniversite Tu xwendibû. piranî derva xwarin dixuyan malê û xwarin. Piranî ez malê da dixwim. Zanî çêkî xwarin. Ez bi xwe nikarim çêkim. Tenê hêk dikarim çêkim. Allah Allah. Tenê kêmasiya min ev e ez xwarin nikarim Tamam te çêkim. rexnet kene xwapêş xe. Ama ew çand ew çi dibêjin yetenekek mamoste ya ez yani xwarin çêkirin ez dibêjim yetenek e. Ne wisa Ez süper çê dikim. Ya. Rojek çêke serkeftî me. ez dixwazim werim. Azad stranek te evînî falan tiştekî xweş dilê me şad ke hebe bêjin vazindî. Ez ê bêjim mamoste strana nav baxça dil ez ê bêjim. Divê navberê de sohbeta bi te re pir xweş e. Sabî spas şabûm. ez jî mamoste gerek spas dikim. Cara awîlî min van pirsan dît müzika Kurdî da çi difikirî û cara awîlî min tiştên wisa di salaya aynî pirsa Xweş e min ne bersivne. mir derkeve dervê rêzê. Berê pir xweş e. Sarpata xweş. Ev stran mamoste strana Rezan Koç e. Ez slavên germ jê re dişînim. Stranekî nû dabûme me xwend. Ez dixwazim vê kilamê bixwînim. Navbaxşa dilimde gula sorutu hebu Hasibu harbu evinle Guzuha bu tücicun de çavin tesirma De dilimde şimale Evine ta evine Tühebi tedenema Şirokadı hılas bule Nesitranı gotma Kanya evin zuhabu Eşeri ki keser male
Güle dayı dilim bu Beylanlı cem temali Tünefşa buhari bu Kulil ka serdare bu Kayne hatmatı kuyile Cidema buhari ve Durketin evdeneme Gabı gabedecim erimli Hey pavinameye Birbirimin öteye Devere emşad binne Gerek spas var. Saat kaç? Na gavadın te gut de person müzika Kurdî dikîjan astê de ew hat tiştekî hat tişê min. Wî rojê zarokê me ji di nav de Belê. zorê li min kirin got me bibe konserekî. Ê me got baş e. Em rabûn çûn rêda min ji wan pirsî sê çar keç û xort bûn hemî 18 salî zarokê me ji nava wan de min ew birin. Mamoste her biletekî wan 450 euro serê mirovekî. Qasê 300 kilometre em çûne. Belê. Gencekî Amerîkî tê İngilîzî bi qasê 2 saat stan dibêje. Bi dehan hezaran genç tijî eleqeyekî pir zêde heye ya merov şok dibe. Ew qas eleqa çawa çê dibe ji bo hunermendekî 25 salî yekê esmer jî yani reşke yani. Ji bo wî dibêjim hunermendê me çima ew qas rewşa wan ne baş e vî aliyê de Belê. em tenê xîtabê civaka xwe dikin ama em di nêrin zarê xelkê hunermendê xelkê tên heta ciyekî weke Swîsre tên Ewropayê bi mehan pêş de biletê wan tên firotin û bi fiyetekî pir biha û bi dehan hezara însan eleqa nîşan didin ew salonên mezin servekirî tijî dikin. Belê. û qasî ku ji mir hat gotin tenê ji wê şevê bi qasî 6 milyon euro pere cîro çêbiye. Belê. Belê. Müzîka Kurdî dikîjan astê de ye li gorî xelkê. Gorê xelkî. Belê. Pirsa mîja ciyê xwe de bû. Gerek spas mamoste rastî ji cê xwe de bû. Çima? Em gelekî berxwederin. Ew rastiya me ye. Ev tişekî. Em tedît em tune bûn ya 5 sal berê em tune bûn. Serokekî derket, hereketekî derket, kar kir, xebat kir, bi tiştên biçûk em hatin vê astê. Ew rastiya me ye. Ew rastiya azad e, rastiya bedran e, rastiya dayka min e, rastiya bavê min e. Dema ez hatim bavê min zindanê de bû yani. Ji ber çi? Ji ber tiştên siyasî û polîtîk. û tiştên çawa polîtîk ji bo kilamên Kurdî, bavê min kasetçî bû, kilamên Kurdî difirot, xistibûn zindanê. Em vê çandêtin, rast e, ev rastiya me ye. Em şer dikin rastiya me ye. Em ne ji wekê ku serahetin wek Tirk, wek Arab, an jî wek kesên biyanî welatê me hene, devletê me hene, pasaporta me hene, nizanim çi. Awna giş bandor dikir tiştê ku tu dikî. Ez behsa civaka me nakim, ez behsa hunermendê me dikim. Em çima nikarin xîtabê xelkê bikin. İşte ez vê tiştê bêjim. Mesela Alman çima neyên konserate? Ez bêjim mamoste işte. Ev ji vir tê. Dema tiştê ku wisa tu werî wîja tu niha em bêjin. Niha karûbarên me hunermendîtiyê de em kar dikin ne? Em dibêjin em hedefa me hene, em dixwazin xwe pêş bixin, saziyên me hene, ewka me xebatên me hene wirda vêda. Ama kesên Alman çima nayê konserê te? Ji ber ku em karê profesyonel nakin. Giştî yani. Hinek kes çê dike. Em çi dikin? Em dibêjin ev festîvala me ye, em konsera me ye. Em diçin orgekî dibin. Dibêje heval ewka me tune. Perêmenîne. Pergalkê me. Pergalkê me yani pergal tune. Dibêje tembira xwe were. Ew dema ew wisa destpêk da şaşe. Ama niha hêdî Bakur mesela ev tiş xirab bû. Niha Bakur em 10 kes dibin. Em diçin. Mesela dixwazim işte bibîsim konsera me li Misrê heye. Belê. Salonekî pir mezin hazirkirine em li bendêne 20,000 Arab werin li me temaşekin û ji müzîka Kurdî pir hez dikin Belê. falan.
ادخوازم ببیسم لواشنگتن کنسری که مه 5-6 هزار گنج لبندینه که از بچم ویدره و یا چنا به روزی که نبه هنرمنده مدا یا کرمانجی مثلا موزیک کرمانجی که آقاسا دولمنده آقاسا یونیورساله چما امریکان خطاب خلکی بکن مسئله و شرط کی وسط چی به دوامجی پر برفرد به دنیای دا مامسته چه خواست تو تگیشتی و چی یا مثلا پاردون یا زورم چو گنجی که جا امریکا راد به تیوی داره تی اروپا و جا هر جوره ملت تو بیچی کنسری جا عربا حتی کردا جا سویسریان حتی آلمانا نروژیان هر کس دچلی گودارد که یعنی تماما بیه دنیوی بله ام چما نابن دنیوی مثلا من ام چما نابن یک مامسته میگوت یا ام کس و ملت که پرچنه یک ام هر 4 پرچه بون نه او تشتی که ام دوینن لی تشتی که ام نابینن 100 پرچه کسی که درد که به پیشیای تیگرتن کسی که دبیجه او ایمنه یعنی هنرمنده که ناب کردستانی یک کسی که ناب کردستانی به چه به دنیاوی یعنی او تشت هیا مدا او راستیامه میگوت یا مخابن راستیامه adın mamusta em çeki paştetin yani em çoğu paştetin ya az jbir nekim yani 10 sal beri bikaranina YouTube tişteki şerm bu yani meda nav çanda meda yani medgot ya YouTube yani ama min gudar nekir ez serdeçum yani ez zanım ez çeki şaş nakım malpereki heye dijital medya dünya güçlüğüre ez çima xadur buxum yani ama hinek mamusteyn me ketin ve kemasiye hinek saziyen me ketin ve kemasiye sanki şaşe ez dijital medya bekaranina dijital medya tişteki pir şerm bu nezike usahabu nezikatiye ki usahabu le ev tişt xrabu naha xrabu ama em paş da hatın ija em ev 10 salin daviye de meçi wandakir cevaka gel ev nezikatin mevandakir ev germayi mevandakir le naha em dixwazin hewl didin ku em top bikin hewl didin ku naha ez divinim malpera me basın jî ya Stek TV xabatên me Kurt arşiv tiştên Met TV da çedibin belav dikin naha ser TikTok'ê Facebook'ê bikartînin lê em derengman biçekî ev em derengman yani îja ewana hemî girêdayê hevin ev kesên ku Amerîkî azad e bi çawa azad e yek dewletekî ye duyemîn perçenîne welatê wan sêyemîn şer nakin ez tiştê ku hat tê bîra min ez dibêjim yani gelek tiştê ku nayê bîra min jî hene ez wek Tarkan azad nînim ji ber ku Tarkan binêrin Tarkan hunermendekî Tirk e ne kesin AKP'li gudar dike, CHP'li gudar dikin, MHP'li gudar dikin, HDP gudar dikin, herkes gudar dike. Çima avana hinek devlet hene, hinek hişmendi hene, hünermendeki Kurdistani, hünermendeki netevi amada dikin. De dünyayı dibêjin ev hünermendên me ne û tiştevî politik ancî tiştevî jiyana wî taybet nabêjin Tarkan çû ev derê Tarkan çû vê tiştê kir ev tiştê kir nabêjin ama çanda Kurda da çi heye nav nabêjim dibêje ev hunermend çû vê partiyê ev hunermend çû vê saziyê ev hunermend vê tiştê got ev hunermend serçavî da tiştek heye ev hunermend nizanim çi ye çi kiriye çi gotiye em ke tiştên biçûk em mijil dibin ji ber vê ki em mezin nabin ama tiştên biçûk em mijil nebin hunermendên me dinyayê de bê naskirin hêza me heye hêza me pir e heye yani ama ji ber ku em perçene em gelekî bi perçene û em gelekî şer dene wan tişta dixe yani müzika me müsaide tiştê hunergeh welat çê dike mirov gerek bejna xwe bitevîne pir xweş e pir serkeftiye ama ez wextê te dibînim heyfa min tê dibêjim ev camer çima di rêza filma da di sînemayê de cîhnagire tiştê ku wisa çima nakî Mamoste proje hat zanîna te heye zanîna min heye ez ser xebitîm jî ji ber ku proje hat me dest pê kir me senaryo xwand me dest pê bikira pandemî derket ev projeyê başûr bû pandemî derket wisa ma çû nebû piştîviya hevalên me rojava ev filma devran bû ez warim
reze filma devran bu şahs devran bu reze filma evet. ku ev ki rojava hat çekirin proje anin bümra min davet kirin çe ne bu ku rojava dikşandın ez biçama şart ne müsait şart bu. ne müsait bu leva kidin şey Ama la amede pir imkan hene. Ez vartkim nizanım sebepçi ama piyasaya ki sinemayı çıma çenabe Bakurê Kurdistanê gelo televizyon tune nemer bu eşine Tedit mamste karê sinema bi perê alakadar yani gerek pereyên mezin hebin ku sineman uzun metrajên dirêj tu Erê. bikişînî piçek zor e û vegera wî tune piyasa tune yani çawa tune mesela Tirkada ne usaye dema çê dikin dikarin sinemayên Tirkiye'de bidin nişan ev millet bileta xwe bistîne here temaşa bike ama Kurda da ev tiştîne ev yek a duyemin bazara metune mesela Netflix'e min ne ditiye yani ev kas filmi me hebûn ne min ne ditiye têda heye ji ber ku ez bawerim sistem pergala filmê ku xelkê çêkiriye li ser Kurdatê de cêdigirin ama ême çêkirin. metune çima tune nizanim hevalên me sinemager Di bazarê de em zayıfın. erê zayıfın ji ber ku kes jî nake ama bazara da ewkavî hebe vergera wî hebin ve tu bivînî gelek kes evî çekin gelek kes evî çekin çima nakin nizanim ama ewqas bîranîn hene ewqas tiştên jiyankirî hene Baş qet nebe derhenerê me bila zanibin ku vê derê du artîst amade ne. Baş me behsa konserê te kir, me behsa vê meselê jî kir. Wekî din wekî amadekarî ji bo çêkirina albûmên nû, stranên nû li ber destê te çi hene? Mamuste ez 24 saat dixebitim. Yani belki çekil abartı vere ama ez zêde nakim yani rastî dibêjim 24 saat ez dixebitim ez dixwazim çi bikim çi nekim ez difikirim lê pratikê de jî ez dikim yani çend xebetên me nû hene herî dawî me bêhna bihuşt me belav kir niha stranekî zazakî cara ewilî ez ê zazakî bêjim me xilas kiriye stranekî nû ye ne ê kevinin ê gelerî na me xwe çêkiriye besteyekî nû ye meviye emi belav bikin ve havînê de jî ji xwe konserên me berdawamin dîmenên konserê ku me girtiye em wan belav dikin stranekî heye ji bo zaroka ez çê dikim ve me hê em ê herin gundekî em li wir klîba wî çêkin strana ewkê ye berxê min berxê boze min çerandî erdê duze tu ka berxê min ho xwedê da min he bila biçe ji bo zaroka ez vê kilamê çê dikim em wan xebata xwe em ê belav bikin me daha jî wekam li got konsertên me Ewropa dest pê bikin û ji xwe ez li saziyê me hîna jî ez li navenda çanda Dicle Firatê me girêdayî wê saziyê me karûbarê me li wir berdawamin ew ni mamoste Pir şabûm dibînim ku gencekî me ji Çukurova vedgere Amedê kurmancî nizane kurmancî fêr dibe û îro tê di stranê xwe de basa kozê dike berxê dike basa mêrgê û zeviyê dike û çand û kültûra ku bi xwe nedîtiye belê nebîstiye û pişra fêr dibe û bi vana dikare bi baweyekî hunerî xwe îfade bike veya serkeftinekî pir mezin e spas mamoste veya hêvî dideme ku mirov dikare asimilasyonê şûn ve vegerine. Ya insanekî asimîle bûbe jî tamamî ketibe ser jiyana tirkewarî û tirkiya xwê jî dikare şûn ve jî li xwe vegere. Tiştekî pir baş e. Azad em te godarkin tiştekî tê zindî hebe û ji me re ji kerema xwe re pêşkeş bike pir baş bû. Hatina te spas mamoste ez jî kêf tu ê li zêde li Ewropayê bimînî tu vegerî ez sibêna du sibe vegerim mamoste ew ka me heye sibê li Belçika randeviyê me tamam em roja wî ji bo ewlekarî em roja wî nebêjin tişta te tune ne ji bo ewlekarî insanekî hunermendî bu Amerika em vîze em ê ser lê bidin ji ber Tirkiye salek şunda randevu didin me li vê derî ji ber ku em konser li Amerika çêkin ئێمە هینبوونە وەکێ تدبیر ئەم ڕۆژێ خۆ ساعتێ خۆ نابێژن فلان ساعتێ ئەز فلان دەرێمە تدبیرە ئەو لە کاریە ئەم نابێژن ئەمە ئێوە هونەرمەندن ژبلی سازەوە تشتێکی بەتونەیە û her derê dikarin ev tiştê bikin bê parastinە
Saat hoş. Spas. Baş bû. Vê derê di nava amadekariyên hevalê me de strana nofa heye. Bele. Ya strana nofa pir tiştekî bi hereket pê de heye û xweşê jî êşa dilê Bele. çawa dikare derman bike êşa dilê xwe. Hevalê da çi dibêjî? Tamam hema wisa hemnek me nofa anî bîra xelkê heta tamam. nofa nebîsin nabe. Tamam. Ama pir dirêj ne? Tamam. Hadi direce ez kim bikim. Elli vere dikana lelev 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 lopa Elli vere dikana Müsebikayım kanma Ankara tahtı sultana Cabemin yegli cvana Laflaşım lavlı bina Tüm hayyama bulgara Hayyatın nav elmana Raketim nav yemnana Elkişam cemmek riyaz Evrakım bir erdana Avvetin İstanbul'i Eskane güvede hebu Şazdı derzil mendana Bu azad o rebeno Eşatte pırgadara Derman ete düneyi Encaklı cem kudana Beketme treni Haberdam nisibini Raketme kamışo Жерdi ben melle ahmet Belleki Müslümana Şidderdi dılazana Baba ger ya Kur'an'a Hayyam cüzve emana İştekten bir beşe Emken opa dermana Opa nopa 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 Oy nopa İştekten bir beşe Emken opa dermana Nopa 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 Oy nopa Kamışta dervayı Nopa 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 Kamışta dervayı Omer yaşet koyayı Nopa tıktır heşayı Nopa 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 Vay nopa Gerek spas. Usta Davil yani Malatya var. Gerek spas. Her hadi. Gerek spas kim? Jbo Ee, yenkine hal me tomaşet kin. Stavin gen jwana düşünüm.